Û ez jî weke gotî dayika Êzîdxanê me navê me Emşê ye. Emşê kor korkî te xwe ya kirin. Û em jî weke gotî vev neh sal e em jî li ber xwe dinin li vê axa Şingalê û em piştgiriya xelkê xwe Rojava dikin û her çar perçeyê Kurdistanê li bindest em piştgiriya wan digirin. Weke gotî fikrê me yek e, azadiya me yek e. Teada li wan bû li me dibê, a li me dibê li wan dibê. Ev êrîşê dewleta Tirk hemû gotî ne ji ber hemû ji ber axa me ye, ji ber fikrê me ye, ji ber tekoşîna me ye. Weke gotî niha em xelkê Rojava, xelkê Sûrî, xelkê Bişmeta, xelkê Xewlikê kê derê Efrîn bê, Qamişlo bê, Şingal bê em hemû li ser fikrekî me xwe perwerde kiriye, fikreka azadbûna me hema yek e. Vêca dewleta Tirk vî tiştî naxwaze. Heke niha êrîşî xelkê Rojava nekir wê êrîşî linge xelkê Şingalê ke, êrîşî xelkê Şingalê nekir wê xelkê Sûrî ke, ji te re dibêjim xelkê Silêmaniyê ke. Her dera ev piştgiriya yek û do bigirin destekê bidine yek û do dewleta Tirk qebûl nake, êrîşa her ro tîne ser. Ma vê mehê teyarê li Şingal neda ez bijim te êrîşê dewleta Tirk nînin niha li Rojavayê ne. Heke vê ca me piştgiriya yek û do nekir em ranebûne ser xwe, me çalakî nekirin, me piştgiriya xelkê xwe Rojava nekir sibe dora me jî ke. Heke îro xelkê Rojava piştgiriya me nekir ekî dora wan e jî. Vêca ji vê kê em hîvî heye ji miletê me re em rabine ser xwe, em tekoşînê bikin, çalakiya bikin, em em çend em di berdewam bin, em nebîjin dijminê me weke gotî berdewam e. Siyaseta wan ji me weke gotî her dimeşîne. Li ser xelkê Rojava, ser xelkê Sûrê, ser xelkê Şingalê ma tê dibînî bûna ev 74 ferman dibîjine Dewleta Elmanya, Osmanya, dewleta Tirk ev ferman hemû têne serê me. Belê çima dewleta Tirk êrîşî ser Rojava û Şingalê dike? Xwedê dewleta Tirk çend hemû çima em ez ê bijime te mînak vê fermanê Êzidiyê me xelas kirin. Li her derî de amadeyana berxwedaniyê dikin, azadiyê dixwazin, neheqiyê naxwazin. Vêca dewleta Tirk ji wê kê êrîşî wan dike. Niha miletê me Êzidî ez ê bijime te ku niha piştgiriya xelkê Rojava kir akî dilê wan naxweş e. Piştgiriya li her çar perçeyê Kurdistanê ne bijime te ji miletê Êzidî re ji xelkê Şingal re her dera miletê wan Kurd bê, Ereb bê, Siryanî bin, Êzidî bin neheqî hate kirin, bindestî ew bû. Mecbûr miletê me xelkê Rojava pêveçe. Vêce ji vê kê êrîşê li ser berdewame dikin. Belê divê ku civaka Êzidî û Rojava çi bikin ku da êrîş li ser bin neyê? Xwedê tiştê ji civaka Êzidî û xelkê Rojava tête xwestin destek bin, dilek bin, fikrek bin, xwe ji ser fikrekî perwerde bikin, xwe ji ser fikrekî azad bikin, pişta yek û do bigirin, weke gotî xwîşk û birayê diyekin xwe hesab bikin xwîn û goştê yek da karibin xwe ji van bijma te ji dewleta Tirk xwe karibin berxwedaniya xwe bikin, xwe rizgar bikin, dijminê xwe bişkênin. Ka ne destek bin pêk ve ranebin ev bîjê xelkê Şingale min çi jê dî bîjê xelkê Rojava min çi jê pa her dijminê me yek a em hîviya me heye ramine ser xwe. فطبعا دولة تركيا دايما خل ملتي يعني كرد ازديوان گري بيتري رشاد كسروان بركة نكاريا يكي دي على اساس كاريا ما بس نكاريا ما نكاريا نكاريا خلكي ما يروش آفا نكاريا êzidî. Ji ber vêkê em bijin em bi hemû aliya wan re ne. Ji ber ku ew jî rojekê me vehatine em ne însanê wisa ne em ji bîr bikin. Ji ber ku piştî me vehatine em bûne xwişk û bira, em bûne heval. Em bûne hevalê yek. Ê dimirnûn û man û nemanê yanî. Ji ber vêkê ez bîjim bi hemû aliya me bi xelkê xwe Rojava re ne û her tiştekî ji me bê xwestin em ê bikin heta ka em harîkar bin bi wan re û îşele ev tişt bi ser nakeve, îşele dewleta Tirk bi ser nakeve û em ê ber xwe bidin heta ka em nehêlbin dijmin bi ser bikeve.